Silav roj baş hevar baş hevan no hevidar merkez baş he selamet etchen nuçi heneme Ahmet Ekin'e dixwazim jora peşkeş bikim peşiyem biçin Rojavayê Kurdistanê başê jî em derbasê Bakurê Kurdistanê dibin û ji wê derê şerê dawî ê êrişa li hember İranê bersiva xwe da dibêje agirbesta te red dikim ji Amerîkayê re dibêje şertê İranê hene ka em bidirin şertê İranê çi ne di vê naberê de Donald Trump gef li Kurdan dixwe dibêje ê ku çek û sîlehê me birine wê berdilên giran bidin. Têbîra we doh Donald Trump serokê Amerîkayê Kurd sûcbar kiribûn. Dibe çek û sîlehê ku me ji bo xwepêşanderên Îranê şandibûn bi rêya Kurdan, dibe Kurdan ew çek û sîleh nedan xwepêşanderan, nedan îsyankaran, aniha ji xwe re birine. Rêxistinên Kurdan derketin gotin na, tiştek wisa tune ye. Me çek û sîlehê Amerîkayê nebirine. Aniha em hevkarî nakin bi Amerîkayê re. Niyeta Donald Trump çi ye? Dixwaze Kurdan ber vê Kudrê ve bikişîne. Wana hemî em dikarin ji hev bipirsin, hûn jî dikarin hevanno şîrovê xwe binivîsînin, ez bi kêfxweşî şîrovê we parve dikim. Em hema biçin Rojavayê Kurdistanê li wê derê êşekî me din heye, êşa me mezin e. Heta ku êsîrê me neynê berdan em ê bêdeng nemînin. Dibêjim milletê me Rojavayê Kurdistanê bi qasî hezar û heftê însanên me esîr dîlin di destê çeteyan de. Hûn dibînin ev zarokên esîran e, zarokên şehîdan e. Milletê me ne tenê esîrê xwe, şehîdê xwe jî dixwaze. Cenazeyên şehîdan dixwaze. Ji wan çeteyên dewleta Tirkiye, çeteyên Şamê êdî kî dibin bila bibin. Aniha hevan no, bi sedan malbat, eqreba, xizim, hevreyên kesên ku dîl hatine girtin li cem hêzên hikûmeta demkî, li çerxereya kevokê ya li bajarê Hesekê hatin cem hev, xwepêşandanekê li darxistin, aniha dîmenên ku dibînin dîmenên îro ne, ji alî ajansa Anhayê ve hatin parvêkirin. Malbat, xizim û hevreyên dîlgirtiyan xwestin ku qedera dîlgirtiyan were eşkere kirin, di zûtirîn demê de ew jî werin azadkirin. Bi temamî. Di xwepêşandanê de resim weneyên dîlgirtiyan hatin hildan, pankartê ku li ser dinivîsand em daxwaza dîlgirtiyan dikin, azadî mafeke nabe were paşxistin, azadî ji dîlgirtiyan re ev hatin daliqandin, di destê wan de hebû, dibêje ez birayê xwe yekane dixwazim. Gotinek bêhîşe ne, tenê birayekî min hebû, ew jî aniha esîr e di destê we de, em nizanin belkî şehîd e jî, tekane birayê xwe dixwazim. Heta dîlgirtiyekî azad nebe, heta ku dîlên me azad nebin, esîrên di destê we de neyne berdan, em bi deng namînin dibêjin. Duruşmeyên bi banga serbestberdana dîlgirtiyan hatin berskirin, di xwepêşandanê de haftin jî hatin kirin. Bang li aliyan hatê kirin, ne tenê aliyên çeteyên dewleta Tirkiye û yê Şamê, bang li Qesedê jî hate kirin. Di xebatên xwe ên dîplomatîk de entegrasyonê de vê meselê derbixin pêş dibêjin. Bang li aliyên tekildar hate kirin ku berpirsyariyên xwe yên mirovî qanûnî bi cih bînin ji bo çareserkirina dosyaya mirovî xebateke ciddî bikin. Bang li hikûmeta demkîya Sûriyê kirin, bang li Qesedê kirin, bang li saziyên navdewletî jî dikin ya. Saziyên navdewletî tune ne li Rojavayê Kurdistanê, netewên yekbûyîne, hêzên garantor hene. Mesela Fransayê qebûl kiribû ku bibe hêzeke garantor di navbera her du aliyan de. Wê rojê el şara derketiye dibêje pêvajoya me ya entegrasyonê baş dimeşe. Ya çawa baş dimeşe? Veya her tişt hema ji bo we baş dimeşe. Dewleta Tirkiye dibêje pêvajoya bê terör a Tirkiye baş dimeşe. Colanî dibêje baş dimeşe. Ya ji me re çima baş nameşe? Yani ew qas însanê me hatin qetil kirin, esîrê me hene di destê van çeteyan de, çima nayîne berdan? Ew qas dê hezar însanê me li Tirkiyeyê de heps û zindanan dane, çima nayîne berdan? Figen Yüksekdağ çima esîr e di destê dewleta Tirkiyeyê de?
وی روژه اقربای برای وفات کیره درکتی هات آنین سر جنازی وی. Yani çima em rûbirû dîmînin weke millet bi van dîmenan re. Rojavayê Kurdistanê jî bi vî şeklî yani em ev meş û mîtîngên li Rojavayê Kurdistanê divê dewam bikin heta dawî. Dengê me bila biçe Fransayê welatê ku wezîfeya garantoriyê girtibû ser xwe ji bo pêkanîna vê entegrasyonê. Ev çi ye entegrasyon em nizanim. Tunekirina Kurdan e, teslîmgirtina Kurdan e, me tişek fehm nekiriye yani. Madem dualî be dualî ye. Eger dualî be esîrê me berdin ya. İnsanê me berdin bila werin malê xwe. Em herema xwe bi xwe rêve bibin. Em nizanim fehm nakim yani. Aniha mektebê me hemî wekû valan e. Zarokê me naçin mekteba li Rojava. Ev çi wa entegrasyon? Em entegrê ku derê dibin? Yani em hovin. Me medeniyet nedîtî em entegrê dibin. Em bila ew ê entegrê bibin. Ew ê entegrê em medeniyetê dibin. Ê ku dirbin bila bibin ya. Ka em li dayîka xwe gudar kirin hevanda. ببیجه والله گرتیه و نه بردان و چرا هیرو درکتنه ما چه شهید ما گره خواسته که وی گل الوی داره حاضر جی تب ام گل شهید خو نه وانیه ورنه بردان ام جی Peki. آسرکه مالبات شهیدان و هسیران و برینداران حریم فراته نه او کمبونا ما دخوازیا ما آسرکه بردان هسیری ما ایک نه حتی نه دستی دولت دانه و شهید ما دست واندا براستی وکر و بریان مجی جار سیامین اموا گلال و داره توب دمن جبو خواسته که هسیری خواه جبو خواسته که گرتیان و برینداران رخصتان ماجی ام جل پی رخصتان خانه رخصتان ماجی ام زانن شب و روز خواجی لپی هستری خواهد خوازه هستری خواه ورن بردان ام جی وک مالبات شهیدان ام سوز دادن ویگلی امی حتی داوی حتی جمعوری امی شوب هستری حتی نیکو هستری کی ماجی و برینداره کی ما و شهیده کی ماجی دست وان ده هبه امی شوب کم حتی ام گیان آزاد بکن گل ما هیرو الوی داره کمبونه خواه بلد که وک او کسن تدید دخوازن بناوه کی دن در کوند بیجن ریوبره خسر نل پی شهیدان ام گل شهید خو نوانیه برا اونا زانبن اف گلا خودی ای ناهی رو حاضر بسادان ودر حاضر خودی گرتیانن و خودی بریندانن و خودی شهیدانن و لپی و رخصتنن و زانن که او رخصتناجی دخوین روج داده و حتی نهاجی سر پنست کسی را جی هاتی آزاد کردن و ام پیشروج جی داخانی که هاتی دایر خستن دای و پیشروج جی انشالله همو گرتی مجی ورن آزاد کردن خواسته که مجی اوه خواسته که وی گل الوی داره حاضر جی تبایی دخوازن او گرتین هیرو او اتفاق که هاتی چکرن آبیستونه او هاتی چکرن که یکمین و اتفاقه ده که او حبسیانه همی ورن بردان حتی نهاجی او اتفاقه نجی سری خواسته که مجی او وکر خستنی ام دبیجن و گرگ اوانا جی ایدنا به اتفاقی رابن او گرتی ما ایکو هیرو دست واندا چه بریندار ما چه شهید ما گرگ گانس آزاد بردن و اف گلاجی خواسته که وی گلی امسر ناوی وی گلی وقت دیوبری مالبات شهید امسر ناوی وی گلی گلی کوبانی برخاطر امسر ناوی وان دبیجن اوانا جی گیجی خواسته که وان هيا و او بریندار خاطر کمن و او گرتی خو آزاد ببن و شهید ما در مه شهیدان ای دست واندا گرگی تسلیم ما ببن خواسته که مگیش کی وایه و ام دخازن اف کسین هانه که هیرو نل و درنه لدروانه و دخازن جی بل ناف گلدا چکم جوارات بیجن گل خودی گرتیان اون ای که هیرو الوی دره سکینی اوانا خودی گرتیان و خودی بریندان و خودی شهیدانه باشه مالت آبا mesele ev e em derbasî mijara din bibin hevanno ew jî meseleya gefa Donald Trump ya li Kurdan. Donald Trump çawa gef li Kurdan dixwe binêrin. Paşê beyanata dawî ya Tayyip Erdoğan jî heye li benda wî jî bi sêkirin ji kerema xwe re
Serokê Amerîkayê Donald Trump diyar kir ku wan ji xwe pêşanderên Îranê re çek şandine lê ew çek negihîştine destê wan. Serokê Amerîkayê di konferansa rojnamegeriyê de axivî diyar kir ku wan rejîma Îranê guhertiye. Çawa guhertiye nizanim. Donald Trump got ez ji hinek mirovên diyarkirî acizim. Ji ber ku wan destaniye ser çek û sîlehê me ku me ji bo xwe pêşanderên Îranê re şandibû. Donald Trump her wiha şiyarî da got ew ê ji bo vî karî bajeke giran bidin. Yani kesên ku destanîne ser çek û sîlehê me ew ê berdêlên giran bidin. Ev gefekî ciddi ye. Qesta Kurdan dike doh navê Kurdan bilêv kiribû lê îro navê Kurdan nade. Di meseleya şer de jî Donald Trump tiştekî cuda dibêje. Niha îro bawekî vekirî nabêje Kurdan çekê me birine em ê berdilên giran ji wan bixwazin. Lê doh gotibû Kurdan destaniye ser çekê me ku me ji bo xwe pêşanderan şandibû. Di vê naberê de partî rêxistinên siyasî ên Rojhilatê Kurdistanê doh derketin gotin tiştekî wisa tune ye. Donald Trump di ser me re çek û sîleh neşandine ji xwe pêşanderên Îranê re. Donald Trump bi vî yekî dixwaze bala Îranê bikişîne ser me. Dixwaze me bike hedefa Îranê. Ev şer ne şerê me ye. Şerê me li hember rejîmê pir cuda ye. Em bi şiklê xwe didomînin. Em şerê xwe bi şiklê xwe dikin. Em nabin amûr, em nabin alet di destê tu hêzan de. Dibêjin rêxistinên Kurdistanî. Ji ber tecrübeyên beriyan ha Amerîka Kurdan bi kar anî û cî dehîşt. Li Rojavayê Kurdistanê Amerîka Kurdan cî dehîşt. Hîşt ber însafa Tirkan û Ereban. Qatliyam çêbû, komkujî çêbû. Em hê jî di ji nav dernakevin, êsirê me hê jî di destê wan çetiyan dane. Dewleta Tirkiye jî durrûye ji aliyek ve pêvajiyê bi rêve dibe qaşû. Ji aliyê din ve jî li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê pergala me ya siyasî bi temamî serokbin kir hilweşand. Em perîşan bûne. Li Kobanî anha ala rejîma Sûriyê li ba dibe. Rêveberiya Xweser têk birin. Ji virûpê ve êdî konjonktûra siyasî diguhere îmkan derfet gelo dikevin destê Kurdan cardim bikarbin rêveberiya xwe ji nû ve bi dest bixin xwe bi xwe rêve bibin. Ew baweriya me Kurdan êdî bi me maye ew jî êdî meseleyekê din e. Çi dibe bila bibe dibe em têkçûnê qebûl nekin. Dibe em dikarin di demekê nêz de dawî li şer bînin. Lê heta ku em bigêjin armancên xwe operasyonên me wê bidomin. Donald Trump got ji xwepêşanderên li Îranê re nêzîkî 45,000 kes hatine kuştin. Yani ji kesên ku xwepêşandan pêkanîne nava axa Îranê de heta niha 45,000 kes hatine kuştin. Niha xelkê Îranê ji ber tirsa kuştinê, ji ber nebûna çekên giran nikarin dakevin kolanan, nikarin serî hildin li hember rejîmê. Trump diyar kir ku pergala Îranê fermana nivîskî daye ku her kesê derkeve kolanan wê were kuştin. Donald Trump di vê derê de dixwaze argümenta ew ê peyda bike. Çima milletê Îranê ranebû ser piya piştgirî da operasyona Amerîkayê û li hember rejîma Îranê derneket. Sedemî wî digere dibe sedemî wî tirse. Trump ne li bendê bû. Ji Trump wetirê wextê ku ew êriş bikin wekê welatên Rojhilata Navîn ên din, wekê li Iraqê çawa li dijî Saddam derketin, wekê li Libyayê çawa li dijî Qaddafî derketin. Li bendê bû ku millet li dijî rejîma xwe derbikeve lê li Îranê rewşekî berûva jî çêbû. Millet ji rejîmê nerazî ye lê dîsa jî piştgirî neda vê operasyona Amerîkayê. Serokê Amerîkayê beyan kir ku di navbera Washington û Tehranê de danûstandanên agirbestê hene. Trump roja sêşemî weke roja dawî ye ji bo lihevkirinê diyar kir. Trump şiyarî da eger lihevkirin çê nebe ew ê hemû pire, hemû îstasyonên elektrîkê kehrebe yên Îranê hilweşînin. Donald Trump li ser plana agirbestî ya 45 rojan ya ku ji aliyê Pakistan, Tirkiye, Misrê ve hatibû pêşniyazkirin got hê nehatiye erêkirin. Wî anî ziman ew kesên ku niha em ê pê re biaxivin mirovên maqûlin,
ne alîgirê şiddetê ne tundrewin. Ez dixwazim vî şerê bi serkeftî biqedînim. Donald Trump di derbarê binesaziya nefta Îranê de jî bi eşkereyî got eger di destê min de biya min ê dest danîba ser hemî nefta Îranê. Yani min ê petrola Îranê desteser bikira. Min ê ew ji bo xwe biparasta. Bi vî awayê me ê gelek pere qezenç bikira. Ya însanekî pir ecêb e. Dibêje ez vî şerrî li hember Îranê ji ber uranyumê, ji ber xeteriya ku li ser mirovahiyê heye, ez vî şerî ji bo wî birêve dibim. Aniha jî derketiye dibêje eger me karibiye dest daniye ser petrola Îranê em ê gelek dewlemend bibana, me ê gelekî pere qezenç bikirana. Mesela Venezuelayê weke numune nîşan dide. Me li wê derê kir bû. Me ê li Îranê jî bikira. Yani mirovahiyê dünyayê dike şûna exmeqa bikartîne diçe desta tîne ser petrola Îranê. Xwe baqil dizane. Ecêb e. Ji ber vê yekê ev şer ne şerê me ye. Ha, di vê naberê de rejîm hilweşe. Em bikaribin xweseriyekî bi dest bixin, em bikaribin yan jî serxwebûnekî bi dest bixin bi milletê din yên Îranê re, süper dibe yani. Ew tiştekî din e. Ji rewşa ji aloziyê me bikariba encamekî faydeyekî ji bo xwe derbixiste veya ne eyb e. Veya ne derve etîkê ye jî. Marû dikare bike. Dibêje eger di destê min de biya min ê dest danîba ser nefta Îranê. Min ê ew biparasta ji bo xwe bi vî awayê me gelekî pere qezenç bikira. Trump teqez kir ku her çi qas ew neftê bixwaze jî armanca serekê ya şer ew e ku Îran nebe xwedî çekên atomî. Ev e derew. Derew ev e. Di derbarê çekê atomî de Îran qebûl dike bi Amerîkayê re rûnê. Derdê Amerîkayê hinekî cuda ye. Ya pir balkêş e. Merûv wextê ku vî şerê analîz dike, merûv carna dikeve pozisyonekî mîne ku merûv rejîma Îranê destek bike. Halbuki emrê me derbas biye di şerê li hember Îranê de. Rejîma Îranê dibe hilweşe. Ew bênîqaş e. Lê carnan hêza ku hewl dide rejîmê hilweşîne, hêzekî ne li gurî me ye. Mesele ew e. Numune hene. Donald Trump diyar kir ku di nava 34 rojên şer de wan welatekî pir bihêz têk biriye, pergala Îranê rûxandiye, hilweşandiye. Mînaka Venezuelayê da got hevkariya wan ya di warê petrolê de gelekî serkeftiye. Niha 100 milyon barmîl petrola Venezuelayê tê parzûn kirin li Amerîkayê. Encama operasyona me wisa bê. Trump hêvî kir ku di siberojê de bi Îraneke nû re pêwendiyeke berhemdar were danîn. Yani em ê tekiliyekê wisa dayînin bi Îranê re. Em ê bikaribin wekê Venezuelayê em bikaribin dest danîn ser petrola wan û em ev zêrê reş ku di binê ji binê erdê derdikeve em bikaribin nava xwe de parve bikin dibêje. Yani Mêrik vekirî daxife. Lê dewleta Îranê ev pêşniyaz red kirin. Hemî pêşniyazên ji bo agirvestê red kirin. Pêşî em cî bidin van êrişên Îranê niha bi dronan êrişê mala Hesên Yezdan hate kirin. Hesên Yezdan pena. Rejîma Îranê bê navber kamp baregehên Partiya Rojhilatê Kurdistanê bombebaran dike. Îro jî li ser sînorê Dêgele a Koyê mala Hesên Yezdan pena hate hedefkirtin. Partiya Azadiya Kurdistanê Pakê berî niha belav kiribû, diyar kiribû ku mala serokê Pakî hatiye hedefkirtin. Pakê ragihand ku bi sê dronan êrişî baregeha Pakşar ya Pakê ya li ser sînorê Dêgele ê Koyê hatiye kirin li başûrê Kurdistanê. Şevê din jî 10 caran bi dronan êrişê ser kamp û baregehên Partiya Rojhilatê Kurdistanê hatiye kirin. Dîsa li Koy. Baregeha Komeleyê Şoreşkeran ya Kurdistanê jî li taxa Bextiyarî ya Silêmaniyê bû hedef. Hevalû ev kampên ku em behs dikin ne kampên askerî ne. Kampên sivîlin jî. Niha pêşmergeyên Partiya Rojhilatê Kurdistanê ne weke pejakê ne. Ne weke çawa ku em dizanin hêzên gerîla ne.
Ewan kampê wan weke kampên sivîl in. Malbatê wan li derê jin û zarokên wan li derê însanên ku li Rojdatê Kurdistanê Îranê nikarin bijîn tên xwedespêrên wan kampan. Yani bi şiklekî li wê derê zaman qezenç dikin. Weke kampa Maxmûrê bifikirin. Navî kampê lê ne kampekî eskerî ye. Dewleta Îranê êrişê wan deran dike. Yani bi şiklekî gora xwe jî dikolê rejîma Îranê. Yani insanên me, Kurdên me sor dike li hember xwe. Di vê naberê de êrişên li ser Başûrê Kurdistanê jî didomin. Konsolosê Îranê ê li Silêmaniyê derketiye dibêje navbera me û Başûrê Kurdistanê gelekî baş e. Em Herêma Kurdistanê ji xwe re weke dijmin nabînin. Derdê me ku em êriş bikin ser van însanên Kurd dibê tune ye. Ê li alîkî jî yani ji êvarê heta serê sibê bombe dibarin. Herêma Silêmaniyê, Herêma Hewlêrê, deverên cuda kî dike komên çekdar yên girêdayî Îranê yan jî komên girêdayî dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye ji bo Başûrê Kurdistanê têk bibe vê kaosê ji bo xwe weke firsend bikartîne. Di serê dewleta Tirkiye de hevan ji bîr nekin. Sedî sed yani. Aniha li bendeyê ku kaos hinek gurtir bibe ku ew berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê wê derê serûbin bikin ev sîstema heyî, pergala heyî ya li Başûrê Kurdistanê bikin weke Rojava. Di serê dewleta Tirkiye de planekî wisa heye. Şik û şüphem tune. Tayyip Erdoğan rewşa îro ya Başûrê Kurdistanê weke xetayekê dibîne. Dibe me xeta kir. Îja aniha dixwazin ji wê xetayê vegerin. Çi dikin? Çawa dikin? Bêhuzuriyekê ciddî dixwazin ava bikin. Dixwazin Iraqê jî tev bidin, sor bikin. Yan jî bi şiklekî li hev bikin û destanî ser petrola Başûrê Kurdistanê. Yani ji vê kaosê dewleta Tirkiye dixwaze fayde bibîne. Ew sedî sed e. Niha em cih bidin bersiva Îranê hevan. Bersiva Îranê ji bo Amerîkayê çi ye? Ajansa Nûçiyan ya Fermî ya Îranê Îrnayê ragihand ku Rêveberiya Tehranê bersiva red daye pêşniyaza dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ya ku bi rêya Pakistanê şandibû. Li gorî Ajansa Îrnayê dewleta Îranê diyar kir ku di şert û merjên heyî de agirbest nayê qebûlkirin. Çima? Rêveberiya Tehranê destnîşan kir ku li şûna çareseriyên demkî divê şer bi qebûlkirina daxwazan bawekî mayînde bi dawî bibe. Yani agirbestekî bi vî şeklî demkî em naxwazin. Ji ber ku agirbestên demkî pirsend dide Amerîkayê ku xwe ji nû ve bixe nava tevgerê, xwe ji nû ve hazir bike ji bo êrişên nû. Amerîka vê yekê yani Amerîka jî zane, İran vê yekê dizane. Ji ber vê yekê red dike. Çi dixwaze İran? Yek ji bersivên Îranê di derheqê tengava Hurmuzê de ye. Tehranê protokolekî xwest ku bi dawîbûna pevçûnên li herêmê eger şer û pevçûnên li herêmê bi dawî bibin, divê derbasbûna bi ewle ya di wê tengava Hurmuzê re bibe garantî. Bikeve bin ewlekariyê û kontrol jî di destê Îranê de be. Yani eger agirbest çê bibe, şer bisekine divê Amerîka dawa xwe ya ji bo tengava Hurmuzê êdî bi dawî bike. Wê derê ji Îranê re bihêle, neke mesele êrişê xwe bide sekinandin û ji wê derê derkeve. İran vê yekê dixwaze. Li gorî nûçeya Îrnayê du daxwazên din yên Îranê jî ev in. Hemî cezayên aborî yên navnetewî li ser Îranê werin bi dawî kirin. Ambargo yani. Ambargoya navnetewî bi dawî bibe. Piştî şer Amerîka hêzên navnetewî ku bûne sebebê şer divê ji bo ji nû ve avakirina Îranê destê xwe bikin cêwa xwe pere bidin Îranê, alîkarî bidin Îranê. Yani tazminat. İran tazminata şer dixwaze. Madem we welatê me hilweşandiye, divê
ji bo jinûva avakirina Îranê hûn destek û piştgirî bidin me. Ev jî her du daxwazên Îranê ne. Di vê navberê de îro çend kesê din hatin kuştin ya li Îranê? Kaw êdin kî bû gelo? Min navê dît yekê kesekî payebilind li Îranê kuştina wî hat piştrast-kirin. Lê yekê din hebû navê bibînim ji we re dibêjim. Lê ne mesele ye. Erê Mecîd Xadimî. Ew jî Mecîd Xadimî ye. Binêrin. Medyaya Îranê kuştina fermandarê yekînê ya operasyonên taybet ya Heysid û Çillî a Tugayên Qudsê Esxer Beqirî piştrast kir. Şerê dewletên Yekbûyî Amerîka û İsraîlê li hember Îranê 38 rojên xwe tijî kirin. Di êrişan de efserekî payebilind yê leşkerî yê Tugayên Qudsê yê Îranê hat kuştin. Medyaya Îranê kuştina fermandarê yekînên operasyonên taybet ya Heysid û Çillî a Supayê Qudsê li Tehranê piştrast kir. Li gorî medyaya navxweyî ya Îranê ev berpirsê payebilind di êrişên hewayî yên Amerîka û İsraîlê yên li hember Îranê de hatine kuştin. Di vê naberê de Supayê Pastaran Artêşa Îranê ragihand ku serokê îstixbarata Supayê Pastaran di êrişên esmanî yên Amerîka û İsraîlê de di dema êrişa li ser Tehranê de hatiye kuştin. Mecîd Xadimî serokê îstixbarata Supayê Pastaran di êrişa Amerîka İsraîlê de hat kuştin ew jî. Di van êrişan de heta niha herî kêm 25 kes hatine kuştin. Hevan no em derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Binêrin. Li wê derê çend dîmen hene ez bînim ser ekranê. Duan dîmenan da paşê jî em hinek şîrove bikin. Niha li Rojavayê Kurdistanê pêvajûyekî dest pê kiriye pêvajoya qeydkirina nastameyan. İnsanên me dibin Sûriyeyî. İnsanê me dibin hemwelatiyên Sûriyê. Lê tişta ku vê derê merû dikare rexne bike rêveberiya xweser normal li gorî usulê divê destûr nede ku rêveberiya Şamê were nava Qamişloyê û bixwe karûbarên bîrokratîk birêve bibe. Normal rêveberiya xweser van karan birêva dibe, lîste çê dike, dibêje 40,000-50,000 însanên me evin, me belgeyê wan hemî girtine, hûn mecbûrin bawerî bi me bînin û hûn van însanê me bikin hemwelatî. Madem ki em dibin şirîkê hev, madem em di nava yek dewletî de em ê bijîn, madem Sûriye dibe dewleta me her du milletan Arab û Kurd yan ji milletê din feq nake edî, divê hûn bawerî bi me bînin. Berpirsyarê vê herêmê em in weke rêveberî em kîjan lîste bidin we divê hûn qebûl bikin. Ama ez dibêjim qey rewşekî wisa tune ye. Ev jî dîmenekî hevan ez nûçê ji we re bixwînim baştir e binêrin. Daw çi ye? Mesele çi ye? Mesele hinekî me değişîn e. Pêvajoya qeydkirina daxwaznameyên hemwelatîbûnê dest pê kiriye. Ez vê dîmenê bidim sêkrandin la nehereke. Paşê em dikarin bi hev re gudar bikin. Niha li bajarên Qamişlo, Çilaxa, Hesekê, Dêrikê, Dirbesiyê ser, lêdana ji bo qeydkirina wergirtina hemwelatîbûnê dest pê kiriye.
navendên qeydkirina daxwaznameyên wergirtina hemalatîbûnê ji bo şeniyên Cizîrê yên di dema rejîma Berê de ji hemalatîbûnê hatibûn bêparhîştin, ji bo wan navendên qeydkirinê hatine vekirin, pêvajoya qeydkirinê wê heta 6 meha Gulanê jî berdewam bike. Li gorî Wezareta Karê Hundir a hikûmeta Demkî ya Şamê wê di qonaxa yekem de daxwazname werin wergirtin, belge werin kontrol kirin ji bo amedekariya temamkirina pêvajoya dayîna hemalatîbûnê. Li Qamişloyê daxwazname li stadyuma Şehîdan ya 12 Adarê, li Çalaxa jî li ofîsa tomarkirina sivîl ya bajêr têne wergirtin. Serokê Komîteya Navenda Çalaxa Celal Elahmed ji ajansa Anhaya re axivî diyar kir ku navend wê meheke tevayî bixebite. Her roj saet di navbera 9 û 15 de li gorî Rojavayê Kurdistanê piştî nîvrê daxwazname serlêdan wê werin qebûl kirin. Lê wextê ku hûn serî lê didin temam nabe. Prosedûr heye. Endamê tîma hukukî ya Hêva Sûriya Erebî ya Sûriyê Ömer Daman diyar kir daxwazname li ser 2 beşan têne qeydkirin. Daxwaznameyên takêkesî ji bo kesên ku hîn hemalatîbûn wernegirtine, daxwaznameyên malbatî ji bo endamên malbatê yên neqeydkirî çi li hundirê Sûriyê çi jî li derveyê welêt bin. Niha hevan no, prosedûr çawa ye? Hûn diçin belgeyê xwe dixin dosyayekî hûn didin hundir. Paşê jî dibe hûn îspat bikin ku hûn demekî dirêj li wê derê ne. Dibe hûn şahedan bînin wê derê. Dibe hûn nizanim ya tonkî belge lazim in. Paşê jî ew van belgeyan dibin, berçavra derbas dikin, wextê ku bibêjin temam e, gazî we dikin, îja hûn diçin dikevin mulaqatê. û ew ê bi erebî bi we re biaxivin. Ew ê bêje çend sal e tu li vê derê? Tu ji kîjan malbatî? Eşîreta we ji ku hatiye? Dibe ku bibêjin temam em qebûl nakin jî. Dibe ku bibêjin temam şertê te tu êdî bûyî Sûriyeyê. Normal yani bi vî şeklî ne baş e. Normal diviya wî bigotana her însanê ku îspat bike ku 10 sal e li nava axa Sûriyê dijî êdî Sûriyeyî ye. Wisa dibe yani. Ama dîsa jî ez dibêjim ev xebat di ser Rojavayê Kurdistanê re diviya bû bibiya. Rojavayê Kurdistanê kî bixwaze dibe ew bibe hemalatî. Rêveberiya xwe ser. Yani ez wisa dibînim. Serwerî ev e. Yani tu egemenê coğrafya xwe bî. Serweriye herema xwe bî. Serwerê herema xwe bî. Hakimê herema xwe bî. Di wextê hakimiyet ji dest da, di wextê destûr da ku Rêveberiya Şamê were nava herema te da bürokrasiya te çêbike, qeydê te çêbike, nasnama te çêbike, yani êdî serweriye te namîne. Tu mehkûmê wan dibî, tu hewcî wan dibî. Perê te jî, maaşê te jî dikeve destê wan. Ne de nade. Eskerî jî destê wan da ye. Yani êdî hêza me ku em bikarin bibin tehdît li ser Şamê namîne. Sibê du sibê tê te dixebin çavan. Wekî dewleta Tirkiye. Qayyum datîne ser şaredariyê te. Tu mesela tu çi dikarî bikî? Tu dikarî hema di nava wê deqê de bang li Bakurê Kurdistanê bikî. De rabin ser piya li vê derê qayyum tayin kirin. Ya milletê Bakurê Kurdistanê ji bo qayyumê xwe re nabe ser piya. Were ji bo qayyumê te rabe ser piya. Nayê. Çünkü te qebûl kiriye ku tu bi wan re li hev werî. Te qebûl kiriye. Ama li ser çi qebûlkirin çêbiya hemû jî nizanin. Yani li Rojavayê Kurdistanê aniha pêvajoya lihevkirinê ye, pêvajoya entegrasyonê ye çi ye naveroka wî em nizanin. Nehatiye eşkerekirin. Yani ez bawer nakim Rêveberiya Xweser jî zanibe. Di hundirê wî de çi heye? Yani çi heye çi di destê me de dimîne. Beriya vê pêvajoyê her tişt di destê me de bû. Ekonomî di destê me de bû, Meclîsa me Rojavayê Kurdistanê hebû, perwerdeyî hebû, eskerî hebû, asayîş hebû, kirîn û firotuna derve hebû, deriyê sînor hebû, her tişt hebû.
Naha çıkas jivana ji destê me çûne ez behsa kontrolkirina herêmê jî nakim. Jivana çıkas ji destê me çûne çıkas mane. Em wî nizanin. Tiştekî net zelal tune ye hevanna. Tayyip Erdoğan tiştekî dibêje ka em binerin ew dawa çi dike. Dîsa basa biratiyê dike, biratiya gelan dike. Tayyip Erdoğan got divê serdemê de ku dixwazin di navbera Tirk, Kurd, Ereb û Farisan de dîwarê nû lê bikin, em dikarin van lîstûkan xirab bikin. Erdoğan her wiha deriyê nîqaşên hilbijartina pêşwext jî girt. Balkişan ser giringiya rapora ku di çarçoveya pêvajoyê de hatiye amadekirin. Kabineya Tirkiye bi serokatiya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan civiya. Erdoğan got ez dixwazim were zanîn ku di demekê nêz de ne di rojeva hikûmeta me de ne jî di ya milletê me de hilbijartinekê pêşwext tune ye. Erken seçim, merken seçim tune ye. Yan jî hilbijartineke navber, ara seçim ew jî tune ye. Kes nikare rojevekî li ser me ferz bike. Basa CHP dike yani. Tayyip Erdoğan li ser pêvajoya ku ji bo xurtkirina aştiya navxweyiya Tirkiye hatiye destpêkirin jî agahî da. Beyan kir ku 17 mehên pêvajo temam bûne. Pêvajoya 17 meh li piştxwe hiştine. Komisyona dibin banê parlamentoyê de rapora xwe ya dawî temam kiriye. Pêvajoya Tirkiyeyeke bê terör a ku me ji bo xurtkirina eniya xwe ya navxweyî, aramî, biratiyê da bû destpêkirin, giringiya xwe nîşan daye. Komisyona me bi rapora xwe ya dawî ya ku bi rihê lehevkirinê nivîsandiye û pesendkiriye asûyekê da pêvajoyê. Baş e? Komisyonê yani deriyekê nû vê kiriye li vê pêvajoyê. Di saziya siyasetê de li ser wê yekê ku pêvajo li ser bingeha aqlê selîm bê rêvebirin lehevkirinekê giştî çêbiye. Li ser bingeha aqlê selîm yani vê aqlê selîm çima ji bo me naxebite. Ji destpêka pêvajoyê heta îro çawa ku ji bo rojava me behs kir em li menfaetê xwe digerin. Heta niha ji bo Kurdên Bakurê Kurdistanê çi hatiye bi destxistin du 17 mehan de. Çend însanên me serbest hatin berdan. Me çi bi destxistiye du 17 mehan de veya giring e. Kîjan mafê me ketiye bin garantiya destûrî. Kîjan bajarê me hatiye azadkirin ji qeyyûm. Nimetên vê pêvajoyê em dixwazin hîs bikin û bibînin. Çend însanên me ji Ewropayê karibûne vegerin wê derê karê xwe bikin. Çend însanê me ji çiyê vegeriyan heta vê saetê tiştekî berbiçav tune ye. Di dewleta Tirkiye ev pêvajo bikaranî ji bo têkbirina Rojavayê Kurdistanê em êşiyane. Êşa me kîn û nefreta Kurdan li hember dewleta Tirkiye zêde biye. Tayyip Erdoğan dibêje di vê serdemê de ku dixwazin di navbera Tirk, Kurd, Ereb, Farisan de dîwarê nû lê bikin, em dikarin lîstikên ku têne lîstin xirab bikin. Em dikarin vê yekê bi vîzyona Tirkiyeyeke bê terör û herêmeke bê terör bê bandor bikin. Tirkiyeyeke bê terör, herêmeke bê terör. Yani herêmeke bê terör qesta wî ew e li rojata navîn Kurd nebin xwedî pergal. Di destê Kurdan de serwerî tune be. Hikûmet, hakimiyet, iqtidar tune be. Çek û silah tune be. Ji ber vê yekê dibêjim. Dewleta Tirkiye niha Başûrê Kurdistanê ji xwe re kiriye hede. Çünkü li ser coğrafyaya temamê Kurdistanê herema bi tenê ku anha iqtidar e di desta çek û silah heye Başûrê Kurdistanê ye. Îjar dewleta Tirkiye ji xwe re bahaneyekê digere ji bo êrişê ser Başûrê Kurdistanê bike. Diya ew bahane kengî derdikeve, çawa derdikeve bi rêyên îstixbaratî dikin ew meseleyekê din e. Lê em ji hişê xwe dernexin. Di hedefa Tirkan de anha Başûr heye. Rojhilatê Kurdistanê ew an ji niha ve bingehekî hazir kirine.
ji bo Donald Trump garanti nede Kurdan. Devleta Tirkiye her tiştê xwe pêşkêş kiriye heta niha. Yani wextê ku hevano em encamên vê pêvajî wextê em rexne dikin, divê bi tu awayî tevgera siyasiya Kurd, tevgera azadiya Kurd divê em wana ji bîr nekin. Pêdiviya van însanên me, gerîlayên me, lehengên me, pêdiviya van însanên me bi alîkariya me heye. Divê em rûmeta wan biparêzin, em piştgiriya xwe ya ji bo wan bidomînin. Vaya mühim e. Ez bi zanebûn dibêjim. Binêrin pêvajoyek ku dewleta Tirkiye an hat têda ye bi rêva dibe tiştekî din e lê însanên me, tevgera me a ku 5 sal e didome ew anha di rewşekî pozisyonekî de ne ku ji wan re jî çareseriyekî lazim e. Yani ew jî hewl didin anha li ewekî binêrin. Ronahîkî bibînin û bidin pê vê ronahiyê. Ji ber ku rewşekî anha hinek ne zelal heye. Donald Trump hevano weke nûçeyekî lezgîn ji we re bêjim. Donald Trump anha tiştekî pir ecêb gotiye. Ne çin derekî ez hema bora par vê dikim. Nûçeyekî bilez. Donald Trump ez dibêjim qey bersiva Îranê girtiye ecayîb bihêrse bang li Kurdan dike dibêje bila Kurd ji şerê Îranê dûr bisekine. Ez Kurdan di nava şer de naxwazim. Ya gefa Donald Trump ya li hember Kurdan e ya jî heqeten faydeya Kurdan dixwaze divê bila Kurd ji şerê Îranê dûr bisekine. Sebep çi ye? Ez nivîsa ji we re bixwînim çi gotiye. Anha ji ber ku daxuyaniya çapemenî heye hem beyanata wî heye û hem jî divê naverê de ez ji we re bibêjim. Ev daxuyanî daye kî? Ha, Diyar Kurd e. Hevalê me rojnameger Diyar Kurd e ku li Washingtonê ana dixebite li ser navê Rûdawê beyanata xwe daye wî. Donald Trump beyan kir ku ew naxwaze hêzên Kurd herin nava Îranê û zerarê bibînin. Ev tiştekî nû ye. Beriya niha Donald Trump digot ez dixwazim hêzên Kurd çek û sîlahê xwe bigirin biçin nava Îranê şer bikin li hember rejîmê. Ana dibêje ez tiştekî wisa naxwazim ez naxwazim Kurd zerarê bibînin. Êdî Trump navbera xwe Kurdan baş dike çi ye? Ya însanekî delodîn e ya. Çi dibêje nizane. Sibê bi rovajê gotinê xwe dibêje. Dibe eger Kurd tevlî vî şerê bibin ew ê mirinê ji bo xwe bînin. Donald Trump dibêje ez dixwazim Kurd, şervanên Kurdan ji vî şerê dûr bisekinin. Ji ber ku ez di wê baweriyê de me wê hinek pirsgirêk derkevin holê. Wê belawa were serê wan. Yani anha xeterî heye, tehlikeyekî ciddî heye li ser jiyana hêzên Kurd. Eger hêzên Kurd tevlî vî şerê bibin ez di wê qenaetê de me ku ew ê mirinê ji bo xwe bînin. Lewma ez dixwazim ew anha ji şer dûr bisekine. Donald Trump dibêje weke nûçeya deqeya dawî. Ji Amerîkayê Diyar Kurdê parve dike. Roja sêşemî yani sibê ber bi êvarê. Sibê êvarê heta çarşemî serê sibê ji bo Amerîkayê dibe roja sêşemiyê. Mühleta ku Amerîkayê da bo Îranê bi dawî dibe. Gelo dojeha ku Donald Trump di fikrî ew ê di pratikî de pêk bîne yan na? Ew ê êrişekî pir mezin li hember Îranê di pratikî de pêk bîne yan na?
Eğer bike dibe Amerika bide berçavan ku İran jî ve aynı away êrişên pir mezin ku binesaziya enerjiyê, elektrîkê, petrolê, avê ew ji xwe re dike hedef, ew ê jî li ser welatekên de vê bîne cih. Yani tam felaket çêdibe. Em benda sibê û dusbe ne. Sibê û dusbe encam wê derkeve welê hevan no. Ez ana peyamê wê dixwînim. We ji me re çi gotiye? Ka hevalno ji me re çi dibêjin? Ka hûn çima nabin abone ya? Van rojan hê ji me re hevalê me ku dibin abone kê min? Ji we re bêjim. Ji kerema xwe re vê qenalê hinekî mezin bikin ji bo em xwe bigîne hinekî derdorên berfireh. Ji bo ku di odê we de, di salonên we de dengê Kurdî olan bide hinek. Deng vede, dengê Kurdî. Xweş e. Yani ez dixwazim milletê me bi Kurdî xwe bigîne agahiyan, bigîne nûçiyan, bigîne îlim, zanyariyê, her tiştî. Li cem me çi hebe, dûrê me de çi hebe, ew e. Yani tiştekî zêde em nikarin bidin milletê xwe. Ez xatir ji we bixwazim hevalno. Trump nêrina xwe bi destê Tirka li ser Kurda guhert. Erê. Ya insanekî tüccar e. Trump tüccar nebiye dostê Kurda. Ê ku serê kaniyê firot Tirkan dîsa Donald Trump bû. Donald Trump insanekî ne merd e. İnsanekî tüccar e, exlaq li cem tune ye. Têbîra we me gotibû vê dunyayê de hûn çi dikin bikin dibe li kileka wê muheqeq exlaq hebe. Hûn şer dikin jî dibe şer exlaqê şer hebe. Ê Donald Trump de tiştekî wisa tune ye. Yani êmê jî rica min ji we ew e wextê ku hûn di vê pêvajoyê de hûn hin tiştan rexne dikin, hûn giran dibînin, dewleta Tirkiye wextê mafê Kurdan nas nake, tevgera siyasî ya Kurd jê re rêz û hurmet bigirin. Ne suçî wan e. Dewleta Tirkiye mafê Kurdan 100 salê nade, nas nake. Ne îro ye. Yani dibe em qîmetê xwe berûmet nekin. Ve mühim e tiştê ez dibêjim. Çünkü aniha pêdiviya Kurdan bi yekbûnê heye, bi yeketî heye. Wextê ku em qîmetên di destê xwe de em lehengê xwe bêrûmet bikin, em degerên di destê xwe de em tune dikin. Heyf e. Dibe merov hinekî hurmetkar be. Baş e. Na rast e. Rast dibêjî mamoste. De bi xatirê we silav rêz, dem baş.